Dem baş temaşevanên hêja hevpeyvîna ARK'ê mijara wê li ser lêvegera siyasî ye ku beriya çend rojan civînek di navbera her du aliyan de tev demê û ENKS'ê de li Hewlêrê birêve çû û bi hev re jî gihiştin rêkeftinekê. Ji bo vê mijarê jî me mêvandariya birêz Fêsel Yûsif birêvebirê giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê. Birêz tu bi xêrê hatî. Me bi xêrê spas ji we re. Baş e, rêkeftina Duhokê di 22 meha duan meha dehan sala borî 2014 de li dar ket yan jî hûn her du alî bi hev re gihiştin wê rêkeftinê. Di 24ê vê mehê de beriya çend rojan hûn gihiştine rêkeftinekê li Hewlêrê. Em dixwazin bi zelalî naveroka wê rêkeftinê bizanin. Rêkeftina Duhokê dixwazim bibêjim ya 22 meha deha awa ya bingehî ya ku pê nehatiye leyzandin wek xwe mayî. Ew rêkeftin jî piştî bûyerên li Kobanê çêbûn, der û dorê dîtirê vexwestina cenabê Serok Mesûd ew rêkeftin çêbû. Rêkeftin ji bo ku ji birederê ê dibînin û ew zanibin yanî rêkeftin bin yanî ya ku xalê wî 40% ji encûmenê re 40% ji tevdemê re her di alî wê ji xwe re şeş kesa hilbijêrin. Yanî di alî ne di rêkeftina Duhokê de sê nîne. Tiştê çêbûyî yanî ya ku nemeşî. Piştî ku em çûn wek encûmen her dozdehê me û dozdehê tevdemê em ê dengdanê bidin ji bo kesê her şeşê dî em hilbijêrin. Sisê ji ê me wek Encûmena Niştimanî Kurdî deng dana ne wayê ku me li ser erê kiribû ê Efrînê û ê Kobanê û ê Êzîdî dan hinek kesê dîtirî. Bû rêk ji nebahweriyê. Komîtek çêbû ya ji bo lêkolînê. Û me bi timama re jî me timam jî rêkeftin bi hevdû re kir di hundirûyê encûmenê de. Ino kî bi ê ku ev mesele kirî divê derveyî meclisê bê. Û bû yanî mixabin ez vêna dibêjim sê partiyê bira yanî ew şirîkê wê biryarê bûn û îro jî ne di hundirûyê encûmenê de ne. Tev de em gotin ev ê ku berê navnîşan bûne di lêvegerê de çênabê bêne guherandin ille biryarekê ji lêvegerê taban li cema ev na tiştekî nabê yanî. Her kêlî wek tevdem heqê wê heye ê xwe biguherîne heqê me jî ê me heye encûmen me rabû da guherandin. Hinekî pirsgirêk çêbûn. Carek dî ev vexwestin çêbû. Tiştê çêbûyî yanî ev rêkeftina ku ne rêkeftin yanî ew pirsgirêka ku çêbûyî ser avakirî ser wê rêkeftina 22 heyva diha ma tenê bedêla jimar berê seh bû ma xista 36 yanî encûmen wê siya zêdekê û tevdem jî wê siya zêdekê. Baş e sedema zêdebûnê çi? Ew yanî li cem me yanî mesela aliyê tevdemê yanî wextê ku xwestin Belkî yanî hinek kesê ku ew ji aliyê wa de hê dixwazin di lêvegerê de bin bi nisbet wa bercewendê wa ew in. Ê me jî bercewendê me ew in yanî sê kesê dîtirê jî lê zêde bibin wê baş be yanî ji bo em wê pirsgirêka ku çê jî bû ya ku gotin ê ku berê navnîşan bûyî di lêvegerê de divê bimînin ê dixwazin wa bihêlin ser mîlakê xwe ser wek dibêjê aliyê xwe em jî wek encûmen nefsa emelî ê me jî hene xwestin. Baş e ew her sê kesên ku ji ENKS'ê bêne destnîşankirin we heta niha kes heye di bîra we de wan wan destnîşan bikin? Na, yanî heta îro ême em ne yanî encûmen biryarê wê di civatê de têne standin navnîşankirina kesê wilo kesayetî di komîta de ew ya bi hilbijartin yan jî bi erêkirina tewafqî. Em vegerin em ê civatekê çê bikin ser bisekinin ez dibêjim ti pirsgirêk di wê de nîn. Baş e, xorta ciwanan gazin ji ENKS'ê dikir ku nûnertiya me di nava lêvegera siyasî de tune ji aliyê ENKS'ê ve. Eger heye ku xort yan jî jin, jin jî gelekî gazinan ji we dikin ku tevlî we van hersiya hûn ji jina di do ji jina yan jî yek jî ji xorta hûn bibin. Wellahî ev meselek heye yanî xwezî rojê tê yanî ragihandin jî li ser bisekin yanî ê ku nûnertiyê dikin û ê ku tevlî kar û bara dikin ser mistewa dewleta û ser mistewa welata partî ne yanî heger xort bin heger jin bin heger herem bin yanî heger xortek bibêjî wele divê ez bême pêşkêşkirin teyb xortê di partiya de wê çawa bê jinek derveyî partiya bê pêşkêşkirin ê partiya jî divê yanî û ê herema jî yanî ev mesela tevlî wilo jî ê me wek encûmen îro ê Kobanê heye ê Efrînê heye Êm kewnê Êzîdî jî heye, ez dixwazim zêdeyî wilo jî bibêjim me yek ji ê xorta jî me hilbijartiye. Ez dibêjim kesek nema êgo ne hilbijartî û êgo ne di nav lêvegerê de. Gazinê xorta yanî ez dibêjim ji xwe dewsa wê îro xort ber pê bidin çawa cihgirtî bin di rêxistin û partiyên siyasî kurdî de karibin di serektiya wa partiya de bin. Zemanê destpêka şoreşê û aştiyana wê wextê ku spas ji wa re kirin tiştek bû îro tiştek dî ye. Lê tevlî wilo jî encûmen tewazinek karîbû çêket merhela çûyî de. Kesekî ne temsîlkirî di lêvegerê de ne ê herema ne ê xorta nema û hat navnîşankirin. Baş e wê Efrînê yan jî Kobanê we destnîşan kirin. Ew Kurdên ku li Babê yan jî li Munbicê Girê Spî dimînin Şamê, derdora melyonek Kurd li Şamê ye, kes hene ku win. Yanî bawer bike yanî em yanî heta niha ne ew hala berleman ye, ne ew hala gotkarê xelkê timamî. Ev meselek siyasî ye. Lê veger meselek siyasî ye. Heger ê Munbic bê, heger wilo jî bê xelkê Cezîrê erê yanî Cezîrê bi qasî du dewleta ye, bi qasî du cara Lubnan e ez dixwazim bibêjim. Hane her herem heremê Dêrkê heye û ê Koçere heye û ê Aşîta heye û a Xerbî Qamişlo heye. Yanî her meseleyê heremê Kurdî li li Sûrî em başqe bikin û her yekî mumesilê wê ez dibêjim di meseleyê nerînê siyasî û çareserkirina pirsgirêka Kurdî jî di hundirê Sûriya de teadet bê. Em herîs in yanî ev siba Jê wêdetir rêvebiriya teşrî'î xeyrî wê tiştê hey em muhawele bikin kesekî wextê ku ka meseleyê xizmetkariyê û tiştê wilo ku bi Munbic ya xeyrî Munbic ji hêlî tirê her yekî Til Abyad tê de bêne pêşkêşkirin ez dibêjim wê ser sekinandinek hebe. Baş e, xelk dixwazin welatiyên Rojavayê Kurdistanê dixwazin nas bikin raz ew sirrê ku win li Qamişlo li hev nakin win tên li Hewlêrê li hev dikin. Sirr çi ye? Yanî tevgera kurdî siyasî û tevgera opozisyonê yanî di am Sûriya de bi delaleta rejîma şimûlî di hundir wê Sûriya de çêbûye. Heta niha ew partiyên dîmoqratî û di bin sayek dîmoqratî de tune ne. Ji ber wilo tu dibînî bingeha ti partiyê ê opozisyonê bingeha way xelk û milet ew nîne. Yanî rejîm dewrek gelek qirêj leyzandiye di wek dibêjê di hiştina wa di hinek menatiq de. Ê me jî partiyê me yê kurdî yanî istinsax bû ji wê halê yanî tedî mesela parçebûna wan e. Lê wextê bû mesela şoreşê îro opozisyon her yekî piştgêrê wa hene li dewletê îqlîmî ê dewletî. Ê me em kurd in yanî el bu'd el qewmî li cem me heger îro xurtahiyek wek serokatiyê îro piştgirtina me dike wek qediye û piştgirtina me dike yekîtiya me tiştekî normal e ne tiştekî eyb e. Tevlî gelek ev mesele xist weke eno kêmayî ke yanî wextê ku em tên yanî li Hewlêrê dihê dihê cara berê kar û barê siyasî em li Şamê bûn li Helebê bûn. Îro jî wextê em li Hewlêrê ne yanî mesafeta du saet e û bi çavdêriya cenabê Serok Mesûd û serokatiyê timamî û partiyên Kurdistanî xurtayî ke ji me re ji qediya me re ji tevgera me re ji demana demana ji rêkeftin û biryarê ku em bigirin yanî Bêhtir dihêlê ku di çav xelkê de jî alîkarî û xurtkirin û piştgirtin heye kêmayî ke yanî wa îro bi mesliyek encûmena me li vir heye ê tevdem êdî yanî bê herêmê Kurdistanê kesek nikarê tiştekî bikê. Rê û bar li pêşiya me girtîne li Helebê li Şamê lê heta alîkariya wa jî bi me re di çareserkirina pirsgirêkê di navêna me û tevdemê ya ê me bi xwe bi xwe encûmenê tiştekî baş e. Baş e, 5 meha di dua meha sibata ya bê yekemîn Civîn û nê li dar xin ya lêvegera siyasî piştî careke din jî we civînek li dar xistibû, hûn ê çi bikin? Na, civîna yekemîn e ya ku em ê li dar xin. Heta niha ti civîn nebûne. Piştî nakokiyên we? Na, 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 heta nakokî me ti civînê lêvegerê çê nekirine. Me li Duhokê gilkî dan û standin û gotûbêjî bi hevdû re kir, ino em karibin ewil em. Belê, we civînek beriya niha li dar xist, hat naskirin di ragihandinê de civînek hevnasînê ye, tearufê ye. Ew ne ya lêvegerê bû, ew ew ma ê dozdehê tevdemê, dozdehê encûmenê, ma hevdu yanî ji bo em çawa karibin sedî bîstê dî bikemlênin. Ema ne ya lêvegerê bû. Baş e, pêncê meha dua hûn ê çi bikin? Pêncê meha dua em ê bi seranser yekemîn car civat çêdibe ji ber ku biryara me li Dihokê Lê veger kar nayê illa endamê tev hingî sih bû. Niha dîsa jî 36 nû şer'iyeta qerara xwe distêne ji ber ku qerarat tewafqî ne. Yek bêjê na çê nabe. Yek yanî ev ser wî esasî. Em ê niha yanî xalê rêkeftina di yek jê lêvegera siyasî pêk tê. Niha 36 kesa mehamê wê jî siyasat û stratejiyatê muteliq miletê Kurd re. Ya dîtirê jî niha xalê dîtirê ji rêkeftina Duhokê em çawa karibin komîtekê çêkin Em li vê rêvebiriyê ku li heremên kurdî, li Cezîrê, li Kobanê, li Efrînê em tiştê ew laîhê wayî tenzîmiya ku nav dibê eqdê îctîmaî em karibin lê vegerin tiştê ku em dibînin divê bêne edlandin bi hevdû re em bidine edlandin û em bibine şirîkên feilî di ofîsê wê di rêvebiriyê wê timamî de wek Meclis Wetenî wek şirîkên feil û bi talî jî xalek heye em çawa karibin her sê rêvebiriya bi yek bikin siyasiyen û îdariyen. Ya dîtirê jî em komîtekê çêbikin ji bo ku karibê tensîqê biye be kêre bikê, leşkerên ê ku tabeyê Encûmena Niştîmanî Kurdî ew jî bikevine berxwedana ber miletê me û heremên Kurdî de. Baş e, we di lêdwana xwe ya ragihandinê we gotiye em ê bendên rêkeftina Duhokê bi hûrbînî, bi diqet jî cîbicî bikin. Heta çi radeyê hûn ji vê yekê tekez in? Ji ber wilo jî êma îrada me yanî eva ku niha hefteşt roja ji bo mesela eva ku me zêde kir û pirsgirêk ne hindik bûn me karîbû çareser bikin bi eva ku berî kêlîkê te pirsî no çima li Hewlêrê îro rêkeftina Dihokê wextê bi çavdêriya Herêmê Kurdistana Iraqê û Serokatiyê bi taybetî nûnerê cenabê Serok Doktor Hemîd Derbendî bi haziriya wî Musir in, wek ereb dibêjin, innema el-a'malu bin-niyati we innema n-niyatu jî bil-a'mal, em musir in em çêbikin û em kar werênin û em wilo dibînin mesleha. Lê wextê em dibêjin bi tefsîl ew em ê ber pê bidin komîte û danûstandin û carna jî miletê me jî xelk jî hingî heqê wa ye jî mafê wa ye jî ecele bikin. Lê ji bîra jî dikin gele ne şixulê hema şixulê rokê bi didwa. Lê veger tu werê lê vegera miletê Kurd di hundirê Sûriya de ne hindik e. Ji rêvebiriya û gelek tişta meztir e. Îro jî ev meseleyê tefasîlê deqîq gelek hene. Yanî ez tesewir nakim di xîlalê 24 saeta ya 48 saeta em karin tiştekî bikin. Em ê karibin tiştê ku eleleqel em karibin tiştê nav dewletî, tiştê nav muarada. Baş e. Ji 22 meha diha sala borî de heya niha we we hîn bendek ji rêkeftina Dihokê cîbicî nekiriye. Her du bendê din hûn ê çi bikin derbarî wan? Niha me bi kar anî. Yanî rêkeftina Dihokê ya bingeha wê lêvegera siyasî kurdî Ewa ku xelk timan benda wê me pêk anî. Cara ewil jî me pêk anî heger ne ev pirsgirêka mesela dengdanê bû biradera jî gotin na çê nabe kesek bi lêvegerê. Niha bêhtir zelal bû. Ev lêveger piştî ku çêbû ez dibêjim sehl dibê mesela standina biryara û bi kar werê. Lê ev mesela sê heyv heya du heyv e. Çiqa ecele bibê baş e lê di eceleyê de jî carna jê tişt xirab dibin. Em niha musir in, tiştê mayî jî em va komîtê xwe çêkin û dest bi karê xwe bikin. Ez dibêjim çêkirina komîta ji bo lêvegera eqda îctîmaî yan jî mesela ji bo bi YBK'ê re em herin tensîq bikin kesê leşker wê bibê. Tu di wê baweriyê de yî ku PYD yan jî YPK pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê yan jî çekdarên ENKS'ê qebûl bikin? Ez dibêjim ewa imza kiriye me bi hevdû re imza kiriye ev tişt. Berî ez bi dêla wa de bişterim ewa imza kiriye gotiye erê em ê bikin. Em hêvî dikin li gor wê erêkirina xwe û imzakirina wê. Hewlêr yek û Hewlêr du jî qebûl kirin. Îmze kirin. Hewlêra yek û di du heta niha li ser nayê sekinandin la aliyê nîvê vala ye. Yanî rêkeftina Hewlêrê ya ewil û di duwa gelek tiştê baş jî bûn. Yanî yek jê mesela kurdî, hîwara kurdî kurdî sîra çênebû, miletê me bi hevdû re yanî ewa ku geleka dixwest fitnekê çêbikin. Gelek tişt hebûn pêk hatin û tiştin jî hebûn pêk nehatin. Baş e, tu di wê bawerî de yî ji ku PYD her sî kantonê xwe hilweşîne û careke din win rêveberiyeke hevbeş bi hevdu re ava kirin gor rengê nû ku her du bi hevdu re îmze kir. Rêkeftina Dihokê me ava kir di yanî ev rêkeftin ser nerîna siyasî tevayiya 23 heyva 11 2012 ya ku em dibêjin nerîna me ser Sûriye, Sûriyek wek bi erebî hatiye muteaddil qewmiyat, demokratiye, fîdraliye, mafê miletê me Ser esasekî çareserkirinayê wehde coxrafîye we siyasî ye. Baş mamoste me navbereke bistîn careke din li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja careke din vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Fêsel Yûsif birêvebirê giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê. Berêz beriya herin ser rewşa ENKS'ê biaxivin we beriya vê rêkeftinê we biryara lidarxistina xwepêşandanan li Qamişlo her wiha li xwecehiyên ENKS'ê li Amûdê li Rojavayê Kurdistanê biryar dabû. Piştî vê rêkeftinê wê ew biryar bê rawestandin yan jî hûn ê berdewam bikin? Biryarê hatiye standin ê me encûmenên me yê xwecihî li 13 hene li Cezîrê. Me ew her yekî ji wa me gotibû. Ew encûmenên me yê xwecihî jî Yanî nûnerê partiya tê de ne, hinek ê qiyadî ne, ew in. Me heq da her yekî li gor cihê ku tê de karibin vê bikin. Ev wêrin li siça vê taliyê çêbûn, çendrokî wê de dan. Lê em hêvî dikin ew tiştê ku ji bo wê xwepêşindan, yek jê ji bo xala yanî xalê wa yê xwepêşindana bi cîbicîkirina rêkeftina Dihokê wa ye ew na yek jê diçê. Ya dîtirê jî xwestina me ji bo wê leşkeriya neçar û ew jî di civata lêvegerê de yek ji tiştê xalê ku em ê li ser sekinin. Em ê li ser gotûbêj bikin, hêvî dikin em şirîk in, faal bin, siba çi biryar bê girtin em şirîk bin. Heger em ne şirîk bin ew biryar wê ji alîkî ve bin. Tiştê ku ji bo wêna yanî ew xwepêşindan di va hatinê me de ser hate sekinandin. Hêvî dikin çareser bibe. Em ne yanî weke dibêjê xwepêşindan ji bo xwepêşindana bê. Lê xwepêşindan dimênê Nav nîşanek ji xurtayiyê re, ji heyewiyeta miletê me re ne dijî kesekî, bes di her wextî de xwe bibînê ku karê dengê xwe bigihînê partiya û xeyrî partiya jî. Em dibînin ew daxwazê wa yanî rêkeftina Duhokê va destpêk wa lê veger çêbû, hêvî dikin komîtê dî jî çêbibin, hêvî dikin va tiştê dî jî bi rehkî hevaltî, biratî bi tevdemê re çareser bikin. Bi warê siyasî de hûn bi PYD'ê re digihên rêkeftinekî. PYD jî li ser erdê bi çekdarên xwe, bi hêzên xwe yê leşkerî xorta digirin, keçê bi temen biçûk digirin û ji bo vê yekê çi dibêjin? Em xwestina me ji tevdemê ye. Em ê şirîk in bi hevdû re şirîkê biryarê bin li heremên kurdî li li Cezîrê, li Efrînê ji xwe wedayê Kobanê wa koçber in li Tirkî. Em şirîkê hevî bira bin di her tiştî de, rêkeftina Dihokê jî wir e. Di warê leşkerî û xeyrî leşkerî de. Heger em şirîk in feal bin em ê şirîk bin. Em ne şirîk bin hingî wê ji tegalîke dî hebe. Û di Civînên xwe de, civînê vê tarî li Hewlêrê we tenê behsa lêvegera siyasî kir û rêkeftina Duhokê, we behsa şerê Gulhesekê we kir. Na, yanî bêhtir mesela. Serbestberdana girtiyan. Bêhtir mesela xala, yanî ya mesela rêkeftina Duhokê ji ber ku cîbicêkirina rêkeftina Duhokê her tiştê de ye. Yanî em rûnin di lêvegerê de tiştekî rêgirtî li pêşiya munaqeşê Meseleyê girtiya û xeyrî girtiya timam em ê li ser bisekin. Eger hûn vegeriyan Qamişlo careke din PYD yan jî TEVDEM'ê ev yek pêk neanî û nê derkevin xwepêşandana. Ez niha jî te pirsî, ez dîse dibêjim, em wilo xwestina me, rixbeta me, miletê me wilo dixwaze ku bira em yek bin û tiştê me em bi hevdu re bi rihkî biratî ne yek ji me bixwaze heymenê li ser êdî tirê bike û wilo jî me xwest ji TEVDEM wek destpêkek ji lêvegerek siyasî hêviyê miletê me em karibin hinek tişt Em bi hevdu bidine qayilkirin û razîkirin heta em karibin biryarê xwe bi dawî bênin her tiştî. Heger rêvebiriya ya ku em dixwazin bi yek bibê yan jî hinek tiştê dî tirê em bi hevdu re bikin. Xasten îro DAIŞ tê heremê me em karibin li hember DAIŞ û xeyrî DAIŞ bi hevdu re bisekinin. Nerînê me yê siyasî jî di nav kesê navdewletî û şirîkatiya Sûriyayî pêşerojî de yek bin. Baş e, em ê werin ser rewşa ENKS'ê. Behsa Kongreyê Sêyemîn yê ENKS'ê tê kirin ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê wê kengî bê lidarxistin? Me biryar standibû berî vê mesela rêkeftina Dihokê em kongir li dar xin. Yanî hinek mesail çêbûn ê Kobanê çêbûn taliyên ev meseleyê rêkeftina Dihokê yanî çêbû berî ku ev pirsgirêk çêbibê em pê ve mijûl man. Ez bawer im niha dema di dua yanî ya ku em dest pê bikin wek Encûmena Niştimanî Kurdî piştî ku em xilas bin ji mesela lêvegerê û karê wê û komîtê wê ne, em ê ber pê bidin çawa kongrê siyal darxin bi nerînek û bi rengekî ku bira em ber pê bidin ku alel eqel piraniya xelkê jê razî bê. Amadekariyê we ji bo Na, heta niha me dest pê nekiriye na. Ti guhertinên dê ti guhertin di mekanîzm yan jî aliya ENKS'ê de çêbibe? Em dixwazin yanî çawa wê aliyê bibîne bidine peydekirin. Aliyek nû wê bê peydakirin. Aliyek nû em bidine peydekirin ku çawa biryar zû bê standin. Ev rengê ku gelkî wext distênê carna heta em biryarê distênin. Tevlî yanî biryara me di encûmenê de yanî ne partiyek tenê ye, du partî û sê partî û çar partî û kesê serbixwe ne hevrêz in ew in. Lê ew aliyatê ku bira encûmen wek çarçewek siyasî wek Fesailên siyasî bira cihgirtî bê wek ku nerînê xelkê îro encûmen di Etîlafê de 123 dewlet îtîrafê bi Etîlafê dikin, di nav muaredeyê de li cihê dîtirê, di nav Kurdistana Iraqê, di nav kesê Kurdistan heger encûmen nikaribê li xwe vegerê vê meseleyê çareser neke ez dibêjim encûmen wê wedayê wê na wê ne baş bê. Tê gotin ku gelek partî yan jî tevger yan jî hevrêzên ciwanan dixwazin tevlî ENKS'ê bibin. Ev yek rast e? A rast e. Îro jî hineka ji wa daxwazê xwe dana. Em hêvîdar in, em ê li ser bisekin. Em dixwazin hûn eşkere bikin hin nava. Li wellahî heta niha nav em ez nikarim yanî ez yanî daxwaz hatine ji Partî ne yan jî tevger ne? Hene partî jî û hene tevger jî. Baş e. Di rola ENKS'ê di nava hevpeymaniya opozîsyona Sûriyê de îtîlafê çawa dibîne? Hebûna ENKS'ê di nav opozîsyonê de bi xwe ENKS'ê nas kiriye bi programa xwe yê siyasî kurdî û pêşkêşiya miletê kurd. Yanî îtîrafeke wextê di opozîsyon pê dike wek encûmen wextê di nav xwe de zanê programa siyasî ya encûmenê çi ye wilo jî kesê navdewletî. Lê rast e ne her tişt wek me yanî ewa ku em dixwazin heta me di ewelê wê de me tehefuz danî ser mesela daxwazê me yî ku me digo fîdralî ye. Lê wekî dî jî di rêkeftina me wana bi hevdû re heyva 80 2013 gelek tiştî baş xalê baş. Îtîlaf bi xwe gelek tiştê wê hene bi îtîbar îtîlaf ne îtarek siyasî wek bi erebî dibêjin timam wek hev in. Gelek grûp in û ew in. Ew wek niha em behs dikin mesela encûmenê tesîrê li karê wê biryara wê û ecelekirina wê dike. Ê me jî wek encûmen tesîr bi wê dibe. Lê biryara me di heyva 50 di sala derbas bûyî de çawa em karibin xurt bikin hebûna xwe di nav îtîlafê û komîta xwe yê têkiliyê derve jî di ber re yanî bi kar werênin ku tiştek nemênê ne medrûs û munaqeşe kirî ji berjewendê miletê me re. Baş e, hûn wek wane kesê têne tawanbarkirin ku hûn tu proja pêşkêşî îtîlafê nakin. Çi projeyên hawarçûnê bin yan jî yên xwendinê bin, bi hezaran xortê me li Herêma Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê bê xwendin mane. Carna jî mirov li ser bisekinê tiştê ku rexin tê em li gor xwe û îmkanata em bibêjin erê. Yanî hinek tişt bûne, ne eno nebûne, lê ji wilo bêhtir tê xwestin hêvîdar in em karibin. Ne heme tenê nûnerê me yê di îtîlafê tenê ji wa tê xwestin. Em jî li vir ji me tê xwestin em vê meselê çawa ber pê bidin xurtir bikin. Hengê pirsgirêkê me yê carna di hundirû de em di encûmen nahiyek yanî encûmen di hundirû de yanî hinek hêzê muaredê li derve ne. Heta îro em di hundirû de ne û wedeyê me di hundirû de yanî ne wek wedeyê hinek hêzê ku li derve çin û tên. Lê bira yanî gelek kêmayî hene û divê ew kêmayî heger meselê xwestinê bin û arîkariya bin, meselê îxasata bin. Hinek tişt bûna yanî belakirina wê selat, arîkarî û ewna meselê tilaba heta meselê kesê me koçber li serxetê û li cihê dîtirê bûne lê dimênê kêm. Çare çare bi nerîna te çi ye? Wellahî çare ez ne her tiştî yanî belkî yek dixwazê lê ne manayê me xwestî wê xelk bi a me bikê. Hinek kesê ev rêxistinê ê civakên sivîl heta wextê tên meselê alîkariya wa dibêjin em îşê me ji hala siyasî ne divê em bi xwe bela bikin. Û niha jî hinek ew ji wa munezemata bi serê xwe tên bela dikin. Hinek pirsgirêk hene di pêşiya wa de li nav xelkê karibin va alîkariya wan e û meseleyê koçber e. Lê me berî niha jî heta kesê navdewletî ê manî li Tirkiyê li xeyrî wê me dengê xwe derxistiye û em digihên. Lê yanî belkî carna jê hêviya xelkê ino hema em bê çi wê wek me jî bê na newro. Yanî carna jê erêkirin ji xurtayî yer dibê em jî ne di wî mewqeyê ku hema me tiştek ji Amerîkana ya ji Brîtanya ya ji Fransa ya ji Almanya xwest ila wê bi cih bibe. Sedema derengmayîna stendina biryarê di nava ENKSê çi ye? ENKSê emrê wê ket çar sala da. Niha derbas bû. 23 heyvaya 26 heyva deha yanî sala 2011 emî niha ketin 2015 yanî. ENKSê tecrîbek nû ye yanî. Berê partiyê di hundirûyê ENKSê de gelek dibê ENKSê û Encûmena Gelê Rojava. Encûmena Gelê Rojava partiyeke fikrek bû rayek bû. Bes ê me gelek partiyê ê ku berê nikarîbûn bi hevdû rûnin civata de. Karê hevbeş bi hevdû re berê nekirine yanî tecrîbe. Û heta niha jî meselê muesesata û baweriyê divê heta em karibin xurttir bikin. Hêvîdar in yanî ew meselê muesesata û ofîsa wana bi kar were ku em karibin bi hevdû bawer bin. Ne ez bikevime komîtekê yekî dîtirê bi ne bawer bî, ez jî bi yekî dî ne bawer bim. Em karibin bi rastî hevdû bidine navnîşankirin di çav xelkê de û em xurt jî ser wê meselê bisekinin. Ev yek ji esbaba ye. Esbabê dî jî yanî ew aliya ku meselen mektebî. Temamen yanî rojane û tesrîf emal heta niha di meclisa me de. Nuqtek dî jî heye bera em wê jî îtîraf bikin. Îmkanatê me yê madî ku em karibin bira xurtkirina qerarê li 13 encûmenê me yê xwe jî li Cezîrê hene, li Til Abyad, li Kobanê, li Efrînê, li cihê dî dama madî, wesailê îtîsalê, aliyat, çûn û hatin wan e. Wela hewl cem me nîne. Baş tu behsa alîkariyên diravî yên madî dikin. Hûn di nava îtîlafê de ne. Îtîlaf alîkariya wan e. Heta niha îtîlafê ebeden li gor yanî tiştê hatî yanî îtîlafê ew jî tîtarê alîkariyê mesela îxasata wek dibêjin zêdeyê wilo pêve mesela alîkariya encûmenê wek halek siyasî îtîlafê nekiriye ebeden nekiriye na. Baş e wek wana kesê we ji penaberan re çi kirî? Yanî ême wek penabera yanî ez vêna bibêjim par Sala çûyî de yanî her pênc dewletê mezin ê Meclisa Emn me dîtin û me ji wa xwest. Serokatî em daîmen dixwazin. Ji îtîlafê me xwest, ji Tirka me yanî tiştek jî xeyrî mesela xwestinê di destê me de nîne yanî bes sûret wek heyî jî em dineqilên û em dawet dikin û sozayî jî dinin û ê me em ê biqedimîn. Heta mesela Rûsa me got dewrek wiha ye bi rejîma Sûriyê re hûn karibin vê meseleyê bikin. Gotin wad dan ê talî de jî ev. Lê tiştin hene winda ne yanî nayê xuyakirin û encûmenê çi kiriye û çi nekiriye. Teban encûmenê ez dibêjim cih nemaye û nexwestiye. Yek partiyê Kurdistanî nemaye me ji wan nexwestiye. Yek kesê navdewletî ê cihê qerarê ile me ji wan xwestiye. Emrîkî, carek dî dubare dikim Îngilîz, Fransî, Rûsî, Sînî tev me xwestiye. Û ji opozisyonê jî em dixwazin. Ê em hêvî dikin yanî ew Baş e, tirs heye ku hin partî xwe ji nav ane kesê bikişînin? Ez bawer im heta niha tiştekî wilo min nedîtiye. Yanî bêhtir yanî niha encûmen bêhtir dengê timama derdikeve ino divê xurt bibe. Divê encûmen xurt bibe. Partiyê wê rêxistinê timam dawa wa ino encûmen xurt bibe ne divê xwe ji nav bikişênin. Û îro jî di proje hene di Sûrî de, di meşrû. Yek jî encûmen îdare dike, yek jî tevdem îdare dike. Kişandina Partiya Yekîtiya Kurd ji xwecahiya Amûdê hûn çawa dibînin? Ez dibêjim yanî di lehzê de bû. Qiyada wa amî bi hevdû re ne di encûmenê de wan imza dikin bi terefê dî re em û wa qiyada yanî Yekîtiya Kurdî û tim şikla wan îne tu pirsgirê partiyek ew jî wek esasî di hundir wê meclisê de ne tiştekî Baş e pirsa min ya dawî paşeroja rêkeftina Duhokê tu çawa dibînî? Ereb dibê tefaelu bil xêr tecîduh înşallah em em ê ser wî alî bişuxilin em wek encûmen û wilo jî me ji tevdemê re got got em karibin bi kar werên. Em nabêjin ji niha de wê kelem çi bin Lê em ji bîr jî nekin kelem hene. Em ji bîr jî bikin ku ne rê vekiriye hema otostrada Çevrokê de em ê karibin pêk bênin. Miletê me jî hêvî dikin ji miletê xwe di vê munasebê de ew jî piştgirtinayê bikin û firsê jî bidin. Yanî ne pirsgirêkek çêbû bê aha wela çû. Yanî hêviyê ino wela piştgirtinayê bikin û dengê xwe derxin bi xurtkirinayê pêşxistinê ji ber Yekîtiya Mewqifê Kurdî di vê astengayê ku Sûriye tê re derbas dibe gelekî girîng e. Di mizgîniyê de di gelê Rojavayê Kurdistanê bi cîbicîkirina bendên rêkeftina Duhokê. Ji ber wilo jî me xwest ji vir em bibêjin pêncê heyva diha civata lêvegera siyasî kurdî ye û em ê herin pêncê heyva dua em ê civata xwe bikin û tiştê xwe em ê dest pê bikin. Ew ji mizgînî bû. Yanî ino me xwest wextê di tesrîhê de me got pêncê heyvê em ji miletê xwe re dibêjin xilas nema ti mişkile nema mew'id jî hat hedandin û xilas bû. Gelekî spas Berêz Fêsal Yûsif, Birêveberê Giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê ku îro tu beşdar bû me. Gelekî Gelek spas ji we re jî û cuhdê we û karê we cihê serbilindayiyê ye li Kurdistana Rojava jî û xelk timam jî tiştekî ber çav e karê we. Spas ji we re. Belê temaşevanên hêja em gihiştine hevpeyvîna xwe ya vê hefteyê her şad û bextewar. Spas. Spas.